دما خوش به گهدارên hêja ez niha dixwazim helbesteke nû ji we re pêşkêş bikim. Ev helbest min ji zimanê erebî wergerandiye. Helbest ya bi navê Rasteqîn Duruhî ye. Mer dikare bêje Rasteqîn bi du rûyan e. Ev helbest ya helbestvanê Cihêreng Mehmûd Derwîş e û wergerîn ji erebî her wiha Abram Şahîn e. Helbest derbarî Mehmûd Derwîş li derbarî prosesa aşîtiyê afirandiye di navberî İsraîl û Filistînê de wek ez bawer dikim ev helbest bi münasebeta lihevhatina Oslo ya di navberî Filistîn û İsraîlê de çêbûye, yanî Yasir Erefat çêkiriye. Ev wisa ez bawer dikim gelekî ez li pê wê neketim, li pê dîroka vê helbestê neketim, lê hemanî gelekî min dît helbesteke bi bandor e. Loma min xwast ez ji û peyvên xwe û watayên xwe jî gelekî xweşik e. Loma min dil kir ez ji temaşevanan re vê helbestê wergerînim û bixwînim. Bibûrin carna ez hêdî dixwînim ji ber ku ez fêr nebûme ku ji ekranê bixwînim. Helbest dibêje Rasteqîn Duruhî ye. Rasteqîn bi du rûyan e û berfa li ser bajarê me reş e. Êdî em ji bêhêviyên berê nikarin bêtir bêhêvî bibin. Dawîbûn jî berî dîwêr pişt rast diçe. Li ser vê xişta ku bi hêsran şîl bûyî pişt rast diçe. Gelo dî kî alên me daxîne? Em an ewana. Û dê kî peyama bêhêviyê ji me re bixwîne? Ey padîşahê giyan kişandinê! Her tişt pêş de bûyme amedegirî ye. Ma dê kî navên me ji nasnameyan hilkişîne? Gelo hûn an ewana. Û dê kî axaftina wendebûnê ji me re hewal bide? Me nikwerîbû xweşdor pêçkirinê rizgar bikira. Lewra were em kilîlên bihişta xwe bidin Wezîrê Aşîtiyê û em bi xwe rizgar bibin. Ji Rasteqînê re du rû hene. Du rişma pîroz şûr bû hem ji me re hem jî li ser me. Hîcar tevkela me çi kir beriya îroj? Te şer nekir ji ber tu ji pekrawantiyê ditirsî, lê qiraliya te darbesta te ye. De darbestê hilde boyê qiraliya xwe biparêzî ey padîşahê bendewariyê. Ev aşîtî dê me bike mistek xwelî. Gelo dê kî rojên me li pey me binaex bike? Tu yan ewana. Û dê kî alên wan bi ser dîwarên me de daleqîne? Tu yan siwarekî neçar. Dê kî zengilên serkeftina wan bi barkirina me de daleqîne? Gelo tu an pasvanekî belengaz. Her tişt ji me re amedegirî ye. De tu ji çi re dawîbûnê dirêj dikî law padîşahê giyan kişandinê? Xuya di vir de Mehmûd Derwîş gelekî bi qurf li vê prosesê yan li vê prosesa aşîtiyê dinêre û
از باور دکم یعنی اف هەلبەستە gelek yani wata dara û xweşik e eger meriv di caran guhdarî bike gelekî watayên xweş têda hene û gelekî xuyayê Mehmûd Derwîş tiştekî baştir ji Filistîniyan re dixwaze û ev jî yanî helwesta hemî helbestvanan û rewşenbîran e. Ev helbest wergerîna min e û ez xuya dikim vir da ku mafê wergerînê parastîne ji bo Ebrahim Şahîn re. Zor spas bînerên hêja û eger te ji vê helbestê hez kir ez bi umidî me ku tu ji hevalên xwe re parva bikî û zor spas heta berhemeke din. Dem xweş.